Hat şewitandin, koç bûn çûn, ew ê hafizaya wan a vê derê, ew ê hezkirina wan a serê van kaniya, van zozana di dilê wan de ye ku tê. Ya na li vê derê menfaeteke alî berjewendî de alî pere de kesek ji vê derê tiştek qazanç nake. Xelkê me yê wê derê, xelkê me yê li wê. Çima? Ama rihê wî li vir e, hafiza wî li vir e, axa wî ye, xweyê vir e, xîreta wî ye. Meriv xweyî li xîreta xwe derdikeve. Inca ê me jî em li vê derê xwedî dibin niha. Em li vê derê eger şîrketekî ra bibe û extiyarê vî gundê nehesibîne, rûspiyê vî gundê nehesibîne, zarokên vî gundê, pêşeroja vî gundê nehesibîne, jinên vî gundê tedî jin bû li wê derê behsa xîretê dikir. Nehesibîne, li ber wê qîmet tine be, helbet ew ê tepkîka me jî hebe. Burada da aynı bela. Aynı ya buradan hiçbir farkı yok. Çıkse Zori orada da aynı haksızlık gibi mücadele ediyor davalarını açmışız.